Belê temaşevan hêja her li ser vê mijarê mê biçin Elmanya li ser Skypeê Berêz Abdulbasit Hemo endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li gel min e. Mamoste Abdulbasit dema te baş be. Dema bi te baş êvar baş. Mamoste Abdulbasit derbarî şerê Hesekê hon wekû PDKS wekû ENKS şiroveya we ji vî şerî re çi ye? Beriya her tiştî sersaxiyê ji bo wê malbata hevalê me Îsmaîl Hemê û gelê Kurd tevayî dixwazin. Belê. Û gelê me jî li Hesekê ku birîndar û şehîd ketiye. Bêguman îro ew şerê li Hesekê dibe şerekî navdewletî ye. Tifaqeke bin cilikê hatiye danîn navbera Tirkiye, Îran û rejîmê û bi berpirsyartiya Qasimî Silêman de ku planê xwe li ser Kurda bimeşînê. Ew planê ku dixwaze hebûna Kurd li Kurdistana Sûriya roj bi roj tune bike û diyar dike û ew siyasetê ku Kurd nizanîbû stratîciya xwe bi rê ve bibin, dijminê Kurda kaxeta Kurda bi kar anîn heta astekê ew asta ku îro tifaqeke navdewletî navbera rejîma Beşar el Esed û Tirkiyeyê de bi serpereştiya Îran û Rûsya bê guman îro qelenê wê gelê Kurd koçberî derberî didê Hesekê wek çawa Kobanî bû qurbaniya dewleta nakokiya navbera Sûriyeyê û Tirkiyeyê de Kurd bûne wek kaxezekê mixabin îro ev siyaseta çewt ya xelet ya ku PYD'ê têk ve diçû mixabin îro gelê me qelenê wê li Hesekê jî deyne. Baş e Mamoste Abdulbasit tu girêdan di navbera helmeta PYD'ê li dijî serkird û endamên partiyên ENKS'ê û şerê Hesekê de heye bi taybetî ku di dema vî şerî de jî PYD'ê berdewam bû bi helmeta xwe çend endamên partiyan li çend deveran girtin. Bêguman bêguman tim û tim PYD'ê dema ku şerekî pê dixe de ku raya giştî kurdî bi awakî dî ve bide, ew şerê ku êrîşê serkirdeyetê Partî Demokratî Kurdistan û ENKS'ê dikin, ev karekî dijî kurdatiyê ye. Bêguman dixwaze raya giştî kurdî biqulbêne Hesekê û tifaqiyeke ku weke sînaryo, wek mesrehîye tim û tim PYD'ê li gel rejîmê pêk têne wek çawa li bajarê Qamişlo îro li Hesekê jî ev plan qelenê wê gelê kurd dideynê û velakirina Hesekê ev e siyaseta çewt ya ku li pişt perdê siyaseta awamirê ji PYD'ê re tên ku kaxeza kurdî bi atîfeta kurdî dileyzê îro kurd rêberetiya wê di hebs û zîndana de ne serkirdayetiyê wê û ji alîkî gelê kurd derber dibe ev hemû fişar in li hemberî kurda de ku Rê li pêşiya serxwebûna gelê Kurd li Kurdistanê bi serokatiya Serok Mesûd Berzanî gelek ewraqa li hev dixe. Ev e siyaseta çewt ya PYD'ê ku ne ji bo xizmet û têkiliyê gelê Kurd dike. Bêguman ev heqîqet gelek gelê Kurd tev bizanibê. Her Kurdek bi atîfetê nema zanibê îro siyaset zêdeyî Kurda ye, zêdeyî PYD'ê ye, zêdeyî berjewendiyên çend şervana ye. Bêguman îtîfaqiyatê dewlî îro kaxeta Kurdî Kurdistana Sûrî qurbaniya Nakokiyên navdewletî dibe bi taybet îro Tirkiye kete qonaxeke dûn de, kete tifaqine dî de, ew êrîş in û ew hemberî ku Kurda disekine gerek PYD'ê li xwe vegerê û kesê li pey PYD'ê jî di baweriya min de gereke îro jê vegerê û PYD'ê kesin hene pişt berdê di nav PYD'ê de ne xapandina Kurdatiyê dikin mixabin ew şervanê Kurd ê ku bi dilşewatî, canfidayî canê xwe didin ji bo Kurd û Kurdistanê malbatê we şehîdê we. Bere xwe şiyar bin, amagadar bin ku îro hebûna gelê Kurd tune dibe be bi rêbertiya PYD'ê. Bêguman wek daxuyaniya ENKS'ê da diyar kir, wek raya giştî gelê Kurd her kes bi asta xwe ya netewî rabe ku rabe pêşmergê Kurdistanê amade ne li ber xaka Kurdistana Sûriye berevaniyê bikin da ku rejîma Sûriyeyê bitirsihê û Tirkiye jî tifaqiyatê xwe bi Sûriyeyê re nebe serî. Bêguman ev derbaskirina pêşmerge bi quweta yekîtiya gelê Kurd baweriya min de Ew fişarê rejîma Beşar Esed îro li ser Hesekê wê bisekinê û wê ser gelê Kurd hinekî paş dibe. Baş e Mamoste Abdulbasit, hûn di daxuyaniya xwe de hûn daxwaza derbasbûna pêşmerge dikin. Çima tenê hîn daxwaz e yanî çima hûn pêşmergê xwe derbasî Rojavayê Kurdistanê nakin? Em naxwazin şerê Kurd û Kurd çêbê. Em naxwazin îro PYD'ê tune bikin. Em naxwazin wa şervanê gelê Kurd ku ji bonî Kurdatiyê li pişt xebatê ne, bê nizanin li pişt perdê planê PYD'ê û Qendîlê çawa dimeşê û rejîma Beşar El Esed û Qasimî Silêman. Em naxwazin Kurd bibe dijê Kurd. Em siyaseta navdewletî ya herêmî baş dişopînin. Em dixwazin bi tifaqa Kurdî, bi tifaqeke biratiyê em garibin, niga derbas bin berevaniyê di ber xaka gelê Kurd. Em Kurd bi Kurd bi hevdû mijûl nebin. Ji ber dewleta dagirker çi Tirkiye be çi rejîma Beşar Esed be çi Îran dixwaze Kurd bi hev bikevin de saha Kurdistana Sûriye vala be. Em dixwazin lê la heyata lîmen yuyadî PYD'ê roja rana siyaseta xwe ya çewt. Dijî Kurdatiyê, tijî neteweyata Kurd ku rêbertiya Kurd digirê û xortên Kurda, zarokê Kurda bi neçarî dibê heps û zindana û dibê leşkeriyê, îro pêşmergê Kurdistanê bi hezara amade ne perwerde bûna da ji ber xaka Kurdistanê berxwedanê bikin lê PYDê la heyata lîmen yunadî û em dizanin siyaseta PYDê, hebûna PYDê, avakirina PYDê destê dewleta Sûriyeyê, dewleta îstixbaratî mezin bilind li pişt perdê ne lê pişt êgo PYDê re ne xebatê dikin, piraniya gelê Kurd nizanin tê xapandin û heker hat xapandin wê sibe poşman bibin û lê em dîsa jî bangawazî dikin wek ENKSê em dibêjin destê piratiyê destê kurdatiyê dirêj e em li hemberî rejîma Beşar Esed in em li hemberî şerê Hesekê ne parastina gelê me arkê me ye arkê me teva ye û daxuyaniyê ENKSê daxuyaniyeke bi erkê xwe yê netewî berpirsyartiya xwe li hemberî gelê xwe rabûye tim û tim PYDê dixwaze me piştevanî bike lê me bo wê piştevaniya netewî kiriye lê PYDê êrîşê xwe yê hovane Li hemberî rêberî û serokê partiyên me, xebatkarê me, kewadirê me ewana berdewam bin. Ev siyaseta balansî ya ku bi alî di alî dimeşênê di xapandina gelê Kurd çi li Kobanî û çi li Efrînê û çi îro li Hesekê bire û di baweriya min de pêşeroj berdewam e wê bê Qamişlo wê bê gel mintîqeyê herêmê Kurdî dî ye. Lê em li benda tifaqek dewlî ne, em li benda Amerîka ne, em jî xebat û siyasetê dikin. Îro Encûmana Kurdî li Hewlêr li gelek qunsuliyatê Ewropî û dinyayê dît. Dikin û li Ewropa jî têklî û civakî û xebat dimeşê. Em dixwazin fişara hewara xwe bigihênin dewletê navnetewî. Em dizanin Tirkiye û Beşar Esed li hev dike, lê em dibînin garantiya xebata gelê Kurd, yekîtiya rêziya Kurd bin sîwana Amerîka, Ewropa û Rûsya de. Em dixwazin tifaqek dewlî gelê Kurd li hev bike li hemberî planên dewletên dagirker ê dixwazin tifaqê bikin li ser xaka gelê Kurd Kurdistana Sûriyeyê. Belê Mamoste Abdulbasit Enekes her wiha di daxuyaniya xwe de daxwaz ji welatiyên Hesekê dikin. Ku xweragir bin û dev ji mal û milkê xwe bernedin. Baş e, çima hûn vê daxwazê dikin di demekê de ku topbarankirin û bombebarankirin li ser sivîlan li Hesekê tê kirin? Bêguman miletê gelê Kurd di rewşek xirab de ye. Lê em dixwazin gelê Kurd bi xwedî moral bê, xwerî berxwedan bê. Lê guman valakirina erd, valakirina welat e, tunebûna wê ye. Ji ber vê yekê em dibêjin bere bi sebir bin, bere bi aram bin, bere li hemberî planê PYD'ê û dewleta Sûriye newin xapandin, li ber xwe bidin. Îro azadî û qeleniyê wê bêguman Hesekê welat bajarekî herî temas e bi kontakt e bi di herêma erebî de. Bêguman îro gereke ber xwe didê. Kobanî vala bû, Kobanî gelê wê nevegera, kolanî wêran ma. Tevli hinek vala man, hinek vegeran. Lê îro xaka Kurdistanê li Kobanî vala bûye. Ez naxwazim Hesekê wek çawa herêma Kurdistana Kobanî li herêma Kobanî vala bû. Em dixwazin gelê me ber xwe bide. Em em jî dixebitin û ENKSê jî dema ku tifaqak me û Bencilikê re dimeşê heker pêşmerge derbas bû bêguman em ê karibin piştevanî û rêveriya gelê xwe bikin. Lê PYD naxwaze gelê me derbas bê, naxwaze pêşmergeyê me derbas bê. Hewar û hêviya me ew e ji kesên ku pişt PYDê kesê ev ê derkevin rengihandinê êrîşek kurdatiyê dikin bere xwe bi berpirsyar bibin. Şerê me ne PYD re, parastina PYDê jî erkê me ye. Erkê netewiyetê, erkê ENKSê, erkê kurdatiyê ye. Singala me, hedefa me û armancê me parastina netewiya gelê Kurd û Kurdistan e, ne ji bo yê qizinciyê partiya PDKSê ye ya jî ENKSê ye. Erkê me erkekî netewî ye. Hêviya me ji gelê me û ew kesên çekdar li pişt we ew ê got çin rêberê gelê Kurd, siyasetmedarê Kurd, serkirdayetê Partî Demokratî Kurdistan û ENKS û Yekîtî digirin. Gerek e xwe vegerin, hûn ji bo çi dikin, hûn dijminatiya Kurd dikin, hûn erkê rejîma Beşar Esed dirêzin, ev gerek e her. Belê mamoste Abdulbasit peyama te gihişt, gelekî spas. Mamoste Abdulbasit Hemo endamê Polîtbüroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji Almanya Tulgelmi bû.